Xwişk û birayet xoşewîst, ev demê hewa baş û ez dua dikim demeke pîroz li gel êk biborîn. Programê me navê wî rastiyê dizanîn û rastî we rizgar dike. Û em hemî me dibê em rizgar bîn. Xwedê em dane hur rizgar, em rizgar bîn û em rastiyê bizanibîn. Mewzuê vê heleqê aştiyê, mana aştî çi ye? Ez dua dikim ku aştî li jiyana te de bit û jiyana xêzana te û miletê te de bit û miletê me û hemî miletê di alemê. Xudan xudanê aştiyê ye û em ê ewlî duayekî kîn fi'len bo aştî bo me û miletê me û bo her kesekê evro tirs li dilê wî de hebit, şinahiya nefsiya wî li gel mirovêt wî, hevalêt wî û aştî li gel Xwedê. Em ê xwe hazir kîn ku ruhê aştiyê me qiyade bikit û em wextê em duayê bikîn aştî bêta dilê me. Û ez dua dikim ku her rastî û bes rastî em baxivîn û rastî em bizanibîn Xudanê rastiyê û heqiyê ew e. Û ez dua dikim ya Xudanê erd û esman ya babê me hemiyan bi navê te pîroz evro ez tême ber mehzerê te. Ez û xwişk û birayê xwe û her xwişkê vê yekê evro berê xwe te vê heleqê hegel televîzyonê bit û hegel enternêt bit. Û ev tovê em biçînîn tovê rastiyê ye û rastî me rizgar ke û evro em aştiyê ya Reb bizanibîn rêka aştiyê çi ye. Ya Reb te got ez aştiyê didime we ne wekî xelk dide we. Eve gelek sal e em li hêviya aştiyê ne û aştî nehat, selam nehat. Ne li welatê me û ne li alemê ya Reb. Ez dua dikim tu rêka aştiyê pîşî me hemiya bikî. Ya Reb aştiya xwe bide me, selama xwe bide me li dilê me ku heger şer nebit êş hene û heger êş nebit mihtacî hene û û gelek tiştê dî heye bes ya Reb li vê alema bê aştî tu aştiya xwe bide me û bi ruhê xwe yê aştiyê, ruhê pîroz ya Reb, berhemê xwe hemî pêk ve li jiyana me bike, bi navê Yesû el-Mesîh ez vê duayê dikim bo her kesekê ne bes Mesîhî bit, bel her însanek hebit li ser vê erdê û her însanek guhê xwe bidite me, aştiyê bizanibit, rêka aştiyê tu yî ya Reb, ya Yesû, bi navê te yê pîroz ez duayê dikim. Amîn, amîn, amîn. Xudan Yesû el-Mesîh gote tilmîdêd xwe, Netirsin! Hûn baweriyê bi Xwedê tînin, baweriyê bi min bînin. Ez dê aştiyê dime hewa, ne wek aştiya xelkê ez dê dime hewa. Xelk dibêjit aştî, aştî, selam, selam û selam nîne. Bes ez dê aştiyeka mukim dime we. Çikun ez kevirê binyatê me. Û Xwedê Xudanê me ye û Babê me ye, wextê me em baweriyê pê bînin, ew dê aştiyê dite me û selamê. En her du heleqê çoyî me, du berhemêt Ruhê Pîroz me bo hewe bi ixtîsar şirove kirin ku mihebet û keyf û evroka selam û ev her sêk mirtebit in bi îlaqeta însanî li gel Xwedê. Wextê mirovî bawerî hebit dê aştî hebit. Bawerî bi şexsekê ezîm dikarit hemî tişta bikit û şexsekê ezîm hemî tişta dizanit û ev şexsê ezîm hîle bi me heye û meşair tîcahê me hene û ku çawa bab heş zarokê xwe dikit ew heş me dikit. Bi cel vê dinyayê de em hemî li êk sefînê de ne. Û ma'el esef li vê sefînê de beşer şerê êk û di dikit. Û hemî. Sefîna wan hemî tengijit û nizanin kî de diçit bes il vê de şerê ku didikin. Xwedê divêt bêjin bisekinin ez ê aştiyê dime hewa hûn li ser çi şerî dikin? Hûn boçî tirsin ez ê bi hewa re me. Û rastî heger Încîla selamê me xwend, Încîla aştiyê heger me xwend, nama aştiyê ye, rîsala aştiyê ye Xwedê hinart bo alemê hemiyê. Wextê Yesû el-Mesîh bû li dinyayê de, esmanî milyaket şandin û bo belengaza got, Netirsin, evroka rizgarkerek bo we bû li Bêtlehem, li bajêrê Dawûd. Û got, Selam bo hewa. Melikisselam hat bo hewa. Bes maalesef wî wextî Orşelîm Melikisselam qebûl nekir û heta niho heta niho alem kêm Melikê Selamê qebûl dika û bê wî selam nîne û bê wî heger mihebet nebit mihebet nîne, keyf nîne û selam nîne, mana wê heyat nîne û mana wê rêka Xwedê rastiya hîç me nas nekiriya wextê me aştî hebit. Sê new'êt selamê hene aştiyê hene li dinyayê de. Ewelen te selam gel Xudan hebit. Heta niho alem tirsit. Evroka ez axiftim gel hevalekî xwe û emrê wî mezin e û me behsa vê êşa korona kir me got alem tirsit. Got em jî tirsîn. Min gotê taliya wê em ê çin ba xudanê xwe û gelekî me nema. Gote min ne tu herre û piştî heftî salî dî ez ê êm û ew ji min meztir e. Heftî sal emrê wî ye, heftî salî 140 sal, min gotê tu bawer dikî tu selamê bibînî, aştiyê bibînî xîlalê piştî heftî emrê heftiyê de. Got got nizanim boçî Xwedê xelk ji Xwedê tirsit. Ji mirinê tirsit. Min got em ê çin balê. Min got xelk hemî heta hindek bawerdar. Ekseriya bawerdar e jî tirsit. Min gotê tu zanî boçî çikun heta noka fikrê me fikrê zaroka ye, fikrekî cesedî ye, yê leşî ye û leş tirsit. Leş heger mir leş ra nabit. Bes ruh wê rabit. Û ev leş heger mir leşekê pîroz em ê xwe kin. Bes heta noka bawerî nîne û selam nîne. Min bo wî çîroka got û ev çîrok ya remzî ye bes geleka xweş e. Şexsekê bo min got çîrokeka remzî ye got du zarok li zikê daka xwe de bûn êk keç bû êk kur bû. Keçê gote kurkî gote birayê xwe got birayê min gelekê me li vir nema. Em ê ji vê derkevîn ji vir. Xwişka wî êciz bû got tu çi dibêjî? Got yanî te dibê em bimrîn em ji vir derkevî. Vêje zarok wextê dibit jawî ke wê mirê. Em hemî zan wextê zarokê dibit kite qêrîn û dengê wî ewel dengê wî ewela dengê wî gulê bîn giriya. Keçikê gotê go kurê go birayê min em ê çil wir em ê bavê xwe bînîn. Go bav çi ya? Go em ê dayika xwe bînîn. Go dak kî ya? Go eva em li zikê wê de em ê navçavêt wê bînîn. Got em ê bira û xwişkan bînîn û mirovêt xwe û hemî me xêzan li wir heye û paşê wê me şon û paşê wê cilka li me kên. Ba zarok li zikê daka xwe de nizanê bab û dayik û bira û xwişk û mam û heval û şîştin û paqijkirin û paşê çikun wê derê ev tişt hemî nîne. Û got paşê wê em ê ronahiyê bînîn, got ronahî çi ye? Û henekê xwe pê kir. Got em ê paşê mezin bîn, em ê lebkar. Bo me kirin û em ê çine medresê û em ê bielmîn û em ev zarokên zikê da ku tu çi dibêjî tu xeyal henekê xwe pê kir. Wekî min gotê niho jî wextê em behsa ebediyetê dikîn û heyatê xelk henekê xwe bi me dike. Hel xelk henekê xwe bi me dike. Çikun fehm nake em behsa çi dikîn. Xwedê baba, Xwedê hîle bi me heye. Xwedê hîle bi me heye. Xwedê hîle bi me heye. Wextê em zanîn Xudanê me babê me ye, hîle bi me heye. Ey aştî daxilê me de çêbit. Bes min gotê em zarokîn em nizan bila em çekê bitirsîn. Bes taliya me wê xweşî bit. Eve ye selam li gel Xudan. Xudanê me Xudanê aştiyê ye. Û aştiya Xwedê dit ne wek aştiya xelkê ye. Evro însan gelte selama sibe lê vedigere. Bes Xwedê ebed texyîr nabe. Rebbê me texyîr nabe îlahê selam. Ji ber hindê Yesû got selamê ez dime hewa. Ne wekî xelkê dide hewa. Û li hemî haleta selama Xwedê ye sabit e. Wextê ruhê pîroz li daxilê însan de bit, ruh selam mirov dê daxilê xwe de mirtah bit û aştî hebit. Xwişk û birayet min, hevalêt min, evroka ez vê peybê dibêjime we, ne ku melûmeka min bihîstiye û bes, bes min gelek car îxtîbar kiriye. Ez li tengaviyê de wextê ez bînim Xudanê min li gel min, Xwedê min li gel min, Bavê Esmanî li gel min, Xudan Yesû li gel min, Ruhê Pîroz li gel min êk Xwedê. Xwedê êk e. Bi ruhê xwe sax e û kelîma xwe li gel me diaxivit. Û zatê wî Bab e û hîle bi me heye. Ji ber hê em bêjin Xwedê êk e Bab û Kur û Ruhê Pîroz. Û ew dibêjte me îhtîmamê nedine tiştekî. Wextê tu zanî Xudanê erd û esman Babê te ye, tu guh nadî tiştekî. Gelek new'ê tirsê hene, dijî selamê tirs e, ne herb e. Xelk dibêjit heger herb nebit me selam heye. Bes rastî selam ne bes herb nebit. Ve înema mehebbet hebit, keyf hebit, selam dê çêbit. Û ev selam ji Rebbi selam bihête bo me. Wekî carê de me got heger tî tirsiyaya navê Xudan Yesû el-Mesîh. Ew ê gotî ez ê aştiyê dime hewa ne wek xelkê. Wek burcekê asê ye heçê çewa tê de wê ête sitirandin wê û sitra wî sitra wî selamê dite zilama. Ez navê Xudan burcekê hesîne her mirovekê bawerdar biçite tê de wekî hîmaye heye bo wî. Ismir Reb burcun hesîn yahrub îleyhî sidîq we yetemenna. Bedela em aştiya xwe deynîn ew selama xwe deynîn ser şexsê Xudan, me aştiya xwe daniye ser gelek tişta û ew tişt ne sabit in û ne dikamil in û gelek new me gotiye însan wextê aştiya xwe deynit ser malê dinyayê û malê dinyayê ney sabit e. Wextê aştiya xwe deynit ser siheta xwe ne sabit e. Wextê ser aîla xwe deynit, ser hevalêt xwe deynit. Aştî ez ê deynim ser cihekî û ser şexsekê sabit bit texyîr nabit. Xwedê Xudan texyîr nabit ebeden. Beşer wê xeyîr tij nahiya te. Wextê te selam li gel Xudan hebit, wek însanekê heyata xwe, mala xwe ava kiriye li ser kevrekî, wextê li ser kevrî tu mala xwe ava kî mala te wê sabit bit. Û na li dinyayê de selam heye bi selameka nasabit e. Gelek cara em ê şiûr tîn selam wekî kîtab bêjin selam selam û selam nîne. Û ez karim bi we behs kim mesela selam nabêne li Îsraîliya û Filistîniya. Û gelek muahedat selam hatine çêkirin û re'esa û wezera xariciyê hêj ez zarok û heta niho hat û çon. Bes berî 27 sala wextê min aştiya heqîqî dîtî û min îman bi Yesû el-Mesîh anî, bi rastî wezîrêt xariciyê dihatin. Dihatin û çon û bi teyarêt fexm û bi findeqêt ew mesrefeke gelek û gelek pere dane Filistîniya û Îsraîliya û da pêk bên. Bes ebeden pêk nehat. Lazim e ewlî mehebet hebit. Miletekê vêt aştiyê çêkir gel miletekê dî lazim e heş wî miletê bikir. Ne bes şerî nekir. Însanekê divêt aştiyê gel hevalê xwe çêkit lazim e mehebeta Xwedê li daxilê wî de bi tîcahê însanê dî. Lidalik em hemî mihtacî Xudan Yesû el-Mesîhîn ke însan, ke xêzan û ke milet û alem hemî. Em mihtacî Reîs-i Selamîn. Em mihtacî Ruh-i Selamîn. A Yesû el-Mesîh selam navbêna me û Xwedê çêkir. Û selam navbêna me û nefsa me çêkir. Û selam navbêna me û hevalê me çêkir. Wextê mehebeta Xwedê û selama Xwedê bête heyata te. Û ruhê Xudan, ruhê pîroz bêt vê berhemî nedite te ebeden selam li heyata te de. Û gelek cara em min got em me divê em xaniyê xwe em heyata xwe heyata me ser Xudanê me. Gelek cara însan îbadeta Xwedê dike ji xîlalê edyana. Û ew edyan bûne sebebê şerî bi tirş bûne sebebê selamê navbêna qewmekî û qewmekî û miletekî û miletekî û taîfe û taîfe û ev tişt me li miletê xwe gelek dît. Ka îlahê selam, ka xudanê selamê, wê selamê ji me çêbe. Hindek edawet hene eve berî hezaran sal e û heta niho wek êk tewrîs dike bo cîlê dî. Rojekê min gote biraderekê me yê Êzdî min gotê heger hûn ne misteid bin aştiyê li gel ewan mirova çêkin ew ê zarokêt we kuştîn, ew ê hûn talan kirîn û gelek tehdê dî li we kirin. Gote min heta dinyayê ez nikarim. Min gotê rast e tu nikarî. Got wisa li me kirin wisa wisa min got rast e. Min gotê baş e aştiyê çêneke. Bes tu dê wirsekî bo kurê xwe hêlî dijmina tu yê bûyê re hilgirî. Wek çawa mirov wirsek, malek, tiştek, milkek, teqaidek bo zarokê xwe hilgirî tu edawetê bo zarok û zarokê zarokê xwe hilgirî. Kiregirî. Got çi bikim ez nikarim gotê rast em nikarim bes heye reîs selam Yesû el Mesîh dikarê vê aştiyê nabêna te û ereba çêke. Nabêna Kurd û Ereb, Kurd û Tirkman, Kurd û Furs hemî evan mileta te'del me kirîne. Û eşîre û eşîre û em çend mihtacin li Iraqê xaseten her rû em exbara gulê dibîn filan eşîrê ji filan eşîrê kuşt, filan û filan dijmin in. Û ez zarok û heta niho min dît edawe hene. Û ser dîn û dîn û taîfe û taîfe û qewmiye û qewmiye û ev hemî ka Xudanê selamê. Em mihtacê Yesû el Mesîh în da vê aştiyê çêke navberê me de. Lazim e me bawerî hebe. Şexsek hat ji miletekê xerîb saetekê min re rûnişt me taşt pê re taştê vêk re xwar. Wextê em çûne va hindekê dî got min bawerî vî şexsî heye. Ez çêm li mala wî binivim. Ez çêm emaneta xwe teslîmî wî bikim. Ez hesab dikim birayê min e aştî navbêna min û wî de heye. Çunkun ewî ruhê esmanî, ruhê Yesû el-Mesîh li daxilê wî de ye. Ruhê îmanê û ruhê selamê û ruhê muhebbetê ev hemî pêk vene vî berhemê mezin, vî berhemê pîroz em mihtacîn. Vê bereketê em mihtacîn. Em mihtacî aştiyê ne û aştiyeka rast navbêna me û Xudanê me û navbêna me û cîranê me û navbêna me û dijminê me û navbêna me û nefsa me de. Gelek xelk têne ba min û dibêjin em net mirtahîn. Wan dijminatiyek nîne. Bes em nefsa me namirtaha. Geleka xwe kuşt. Çikun aştî li daxilê wan de nîne. Dibêjin em ê çawa xelas bîn ji nefsa xwe. Weke eno nefsa wî bûwe dijminê wî. Û gelek cara ez girîme ez bêjim min diviya me ev şexsa dîtiban, me bo wan behsa reîsê selamê kiribit û me dua kiribit ruhê selamê û xudanê selamê ka îlahê selam boçî li heyata van mirova de nîne. Heyata wan ser hindek tişta hatiye avakirin. Ser hindek tiştêt ne sabit. Hindek malê xwe xesirîn milyonêr bûn, milyardêr bûn piştî xesirîn telqek li xwe dan û xwe kuşt. Qîmeta xwe li malê xwe de dîtin. Hindek eger xêzan qîmet li xêzan, neam xêzana muhîm e û mala muhîm e û hindek qediyet xwe xesirîn. Yani nîdalek dikirin bo tiştekê û negihanê û xwe dane kuştin. Evro ez mizgiyê dema hewa xudan xudanê aştiyê ya afwan got xweska wan bit ew ê aştiyê çêkin. Xweska wan bit ew ê aştiyê ew zarokê Xwedê ne. Û evro ke ez vê peyvê dibêjime hewa. Û her kesê îman bi Yesû el-Mesîh hebit ew kurê Xwedê ye. Û ew sani' selam e. Heger aştiyê çê nekit ew ne bahwerdarê Îsayê Mesîh e. Û evro qesdê min ji peyva min, min divêt ez aştiyekê çêkim. Navbêna te û nefsa te de, û navbêna te û dijminê û hevalê te de, û navbêna te û Xudanê te de. Û hemî ciha selam bit. Eleqel daxilê te de selam hebit. Em mihtacî selamê ne. Em mihtacî aştiyê ne. Û kes neşêt aştiyê çêkit xêr Xudanê me. Wextê me bawerî pê hebit ku heyata me ne li destê xelkê de ye, ne li destê zirûfa de ye, ne li destê bab û dayik û aîla me de ye. Heyata me li destê Xudanê me ye. Qaîdek heye bo sefîna heyata me ew ê emîn e û ew ê hejî ye mirov îmanê pê bînit. Çîrokek heye ku rojekê zarokek li sefînekê de bû û em û mewcê behrê lê dan û sefîna dihejiya alem hemî tirsiya zarokek li wir bû baz da û dikenî gotê tu xelkê gotê tu natirsî got na got çima tu natirsî got babê min ew qaîdê sefînê ye sefîne li destê wî de ye ewî bawerî babê xwe hebû babê wî wê xelas be. Wextê em zanîn sefîna heyata me û alemê me de. Li destê Xudanek ye. Ji ber vê lazim e em nas bikin. Nem bêjin bes me bawerî. Baweriyeka rast me pê heye ka çi tiştê baş ew bo me dike. Jinkek dî pîrejin hebû li sefînê de. Ew jî selam hebû. Xelkê gotê tu çawa natirsî? Gotê ez natirsim. Got min du keç hebûn. Êka li esmanî û êka li erdê ye. Ez ê çim eger heger ez geham ez ê çim ba keça xwe ewa li erdê û heger ez negeham ez ê çim ba keça xwe ewa li esmanî. Ji ber hindê mirin jî tesîrê li îmana wê Xwedê neke. Baweriyeka mukim. Ne em wextê hin irhabî çin xwe dikujin û xelkê dikujin ne mana wê. Lakin ewelen em em çêkirê aştiyê bin. Me mehebeta Xwedê hebe. Kehniya jiyanê û mehebetê û selamê ji ba Xwedê be. Û ez dua dikim evro ku tu bahwer bikî quptanê sefînê, qaîdê sefîna heyata te Xwedê be. Heger heta niho tu heyata xwe bi rê ve bî, evro tewbe bike. Bêje ya Reb tu were îstîlam ke. Stêrnê heyata min El destê te de bê, tu saîqekê durist î, tu têgehiştî yî, tu zîrek î, tu şê qiyada heyata min bikî. Û ez ê heyata xwe teslîmî te bikim. Piştî evro min gelek xeletî kirin, wek êkî siyarekê bajo her roj cihekê bide. Ez zanim welew metebat te sahne li heyata min de, bes tu zanî Sefîna heyatam gehînî cihekê amin. Ya Reb, evro sefîna heyata xwe ez bi te ve girê didim. Ez wê ên mewc min bin û înin bes min nikarin hindakin. Çikun ez ê girêdayî me bi te ve. Tu qiyada min dikî. Gelek ez li aştiyê geriyam bes min aştî nedît. Û ez min divêt ez aştiyê li te de bibînim ya Reb. Û tu biye babê min û ez behwer kim tu babê min. Ez behwer bikim tu babê min bî. Wextê me îman bi Yesû el-Mesîh înan dibêjit her kesê bawerî înan de bi Yesû Xwedê Sultan te bi te zarokê wî. Yesû hat neda diyanetekê çêkir. Yesû hat da aîlekê em bizanibin em aîla Xudanê xwe ne. Babê me. Ew ê erd û esman hemî hilgirtî. Eve hezaran sal e û neketiye. Ew ê dikarî vî tiştê mezin bikit, nikarî heyata te a besît hifz kit û hîmaye bikit. Netirse. Wekî straneka ruhî dibêjit, ez natirsim. Çunku tu bûye jiyana min. Ez ji mirinê natirsim, tu jiyana min î. Wekî cara dî me behs kirî Polus Resûl sicnê bû dûr kit gotin aştî hebû û piştî zelzelek zilzalek çêbû û dergehê sicnê vebûn baz neda. Çikun ew got bê heyata min teslîmê Xudanê min. Reîsê sicnê diviya xwe bikuj got bisekin xwe nekuja. Ew aştî ewî diviya xwe bikuj çikun zanî wê muhaseba wî kin got xwe nekuja. Hîle bi wî hebû, vê aştiyê bi tê sela ewî mescûn bû, ewî digot te reîsê sicnê xwe nekuje. Eve çi aştiya mezin e? Ev çi nimeta mezin e em tê de? Çîroka aştiyê, heyata aştiyê li gel wî ye û ew reîsê aştiyê ye. Tikala me ne ser filan dewletê û filan şexsî û filan sîlah eger me hebit dê aştî hebit. Her me pere hebit dê aştî hebit. Ger seheta me xweş bit dê aştî hebit. Heger gelek tişt hene em lê bigerîn ke şexs ke şe'b em lê bigerîn. Em bêjin heger Xwedê filan qewm û filan qewm û filan qewm dor me dorê me çênekiriba wê me aştî heba. Bes gelek cara daxilê me de aştî nîne. Gel cîran, gel mala xwe de me aştî nîne. Dikun em hundane ji reîsê aştiyê. Em id hundane. Evro reîsê aştiyê banî te dikir bêjt were ba min. Were ba min ez aştiyê dime te. Ne wekî xelkê dite te. Aştiyeka mukum, selameka mukum ya thabit ne ser meşairê te û ne ser quweta te û ne ser malê te ser min ez. Hezî ta bikim. Ez naxeyirim. Wekî ez dawa te dikim were ey wekî çawa evro ez dawa te dikim rojekê Nûh dawa xelkê kir werine sefînê de. Sefîna xelasbûnê Nûh hebû û ço tê de. Û rast li nav behrê de bû û çewt hat. Bes ne Nûh, ne ji hevala wî, ne zarokêt wî, ne bûkêt wî êk tişta ji lê nehat. Heta heywanêk wî de aştî hebû. Selam li daxilê fulk. Ew fulk remz e bo Yesû el Mesîh. Wextê tu bêyî xwe heyata xwe teslîmî wî bikî wê te aştî hebit. Bila hinde cara tu bihejî li vê dinyayê de. Muşkîle hene bes tê sabitî. Heyata te sabit e. Heyata te muemmen e. Temînekê bide heyata xwe. Xudan Yesû el Mesîh got, Tu çi feyde dikî heger te dinya hemî kesb kir û te nefsa xwe xisaret kir. Evro ez telbê te dikim ku tu aştiyê bixwazî ji Xudanê aştiyê û heyata xwe teslîmî wî bike tê aştiyê zanibî. Û niho em ê duakê bêg re kin û ez dua dikim ruhê selamê bête daxilê te, ruhê Xudanê erd û esman û ew êk rêk heye rêka Yesû el Mesîh. Nebêje Yesû el Mesîh yê filaha ye bes, Yesû el Mesîh wextê boyî aştî da dinyayê hemî. Ha ana ubeshşirukum bi ferah azîm yekûn li cemî'î şe'b. Wulida lena lekum muxellis huwel Mesîh. Ferah yekûn, ferah bo hemî dinyayê, keyf bo hemî dinyayê, selam bo hemî dinyayê. Heyata te amin dike. Ebediyeta te amin dike. Wextê mirin bêjî, tu bêjî ez namirim. Ka tu mirin? Ka zehmet, ka tirsa te ya mirin? Xo ço xelas. Yesû şiya mirinê, şiya behrê bisekirînit. Wextê evro bête dilê te de, li heyata te de bit, lê behra ewa ewa hemî pêl li heyata te de, tu nizanî tu bi kî de çî. Heyata te bûye wek belemeka li nav behreka a gije gijê tê û pêlê wê bilind dibin û nizm dibin, rojekê tê bilindî, rojekê tê nizmî. Evro Yesû dibêje destê xwe bilind kir ser dilê te, selamê bide te, selama heqîqî. Amîn. Em ê lehrekê duayê kîn. Ya Reb bi navê te yê pîroz ez dua dikim bo her xwişk û bira, heval, kiç û kur. Ya Reb guhê xwe bi te vê peyvê ya Reb. Ez dua dikim tu selamê bidiyê. Û bêje li gel min ey Xudan, ev peyv min bihîst û min divêt ez îxtîbar bikim ya Reb, ev peyv rast e ji ba te ye, were daxilê dilê min de ya Reb, were aştiyê bide me, bêje tu ji kê tu ji çi êciz î û çi sebebê aştî te nîne, aştiyê bide min, xêzana min, miletê min, dinya min hemî ya Reb. Tu Xudanê aştî yî, tu reîsê aştiyê yî, dijminê ruhê me ew ê aştiyê nadit, Ewî pelixêne bin lingê me û rastiyê pîşî me bike û rastî dê me hur kit. Hurriyet, mihebet, selam, rastî rêka te ye pîşî min bike. Bi ruhê aştiyê, bi ruhê aştiyê were daxilê min de ya Reb. Ya Yesû bi navê te yê pîroz ez duayê dikim. Amîn, amîn, amîn. زور سباس بوا. هل تعلم عزيزي المشاهد أن هذا العام هو عام الثمر المتكاثر في خدمة الآرامية؟ أن الرب يضم كل يوم إلى الكنيسة نفوس تخلص بسماع رسالة الحياة. عزيزي المشاهد، دعمك بالصلاة وبالعطاء أمر ضروري جدا لاستمرار الخدمة وامتدادها لتصل إلى القلوب التي تبحث عن الحق، تبحث عن الحرية والنور. يمكنك الآن في دقائق قليلة أن ترسل دعمك من خلال.